لباجار حسكه روجافای کردستانê فرماندارê گشتî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê Mazlûm Abdî di konferansa hozên Sûriyeyê de destê aştiyê bo hemû aliyên navxwe û derve dirêj kir. Abdî banga xwe arasteyê hikûmeta Sûriyê kir bi armanca avakirina Sûriyeke nenavendî da ku derd û êşên wî welatî dawî bibin. Divê em destkeftên xwe li Bakur û Rojhilatê Sûriyê biparêzin. Em tenazulê saziyên xwe nakin. Ti çareseriyeke Sûriyê bi ser nakeve eger îtirafeke destûrî bi saziyên me neke. Siberroja xelkê Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi heve girêdayî ye. Çareserkirina pirsgirêka navçeyekê ji ya navçeyeke din ne cuda ye. Li aliyekî din fermandarê giştî yê Hesedê destê diyalogê bo hemû aliyên navxwe û derve dirêj kir. Di nav de jî Tirkiyê got sala 2018 de navçeya Efrîna Rojavayê Kurdistanê bi navê Operasyona Çiqlê Zeytûnê û li sala 2019 de jî her du navçeyên girê spî û serêkaniyê yên Rojavayê Kurdistanê dagîr kiribûn. الاحتلال التركي غير مقبول ويجب ان ينتهي. Dagirkeriya Tirkiye nayê qebûlkirin. Divê li Efrîn girêspî û serêkaniyê bi dawî bibe û xelkê deverê bi serbilindî û keramet vegerin cih û warên xwe. Em li gel diyalogê ne li gel hemû aliyan di nav de jî Tirkiye. Hev dem em li gel hevpeymaniya navdewletî şerê xwe dijî Daişê de berdewam in. Li Rojavayê Kurdistanê salên borî de Meclisa Sûriya Demokratîk Mesedê baskê siyasî yê rêveberiya Xweser du caran li Şamê li gel hikûmeta Sûriyê bo e'tirafkirina bi statûya rêveberiyê civiya bû. Lê encam nerînî bûn. Niha jî hewlên ciddî ji aliyê Mesedê ve bi piştîvaniya hozên Ereb li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bo pêkanîna diyaloga li gel Şamê berdewam in. Lolo Xan Rudaw